Ê helbestvan dibêje, Tellahî lew sahebe l-mer'u Cibrîle lem yeslem il-mer'u min qale we qîle. Û dibê wellahî tellahî sond e. Wellahî eger tu dostaniya Cibraîl bikî. Cibraîl ew meznê melaîketa ye, ew ê ku Xwedê Teala tekrîma wî kiriye, teşrîfa wî kiriye ku kitabên wîna li ser pêxemberê wîna daxin. Cibraîl ew wasita nabeyna pêxembera û Xwedê de ye. Dibê eger te dostaniya Hezretê Cibraîl kir, tu ti carî xilas nabê ji axiftinên xelkê. Tellahî lew sahebel mer'u Cibrîle lem yeslemil mer'u min qale we qîle. Ezîzê min! Xwedê Teala te xuliqandiye azad, xwe neke kole bo axiftinên xelkê. Tu weke xwe be, jiyana xwe bike wek ku tu ew î, ne wek ku xelk dixwazin tu tê de bê. Ji ber ku eger tu jiyana xwe bikê wek ku gelek xelk dixwazin, wê her tim roja te yê siba wê rojekî nexweş bê. Wellahî eger te pişta xwe rast kir ji xelkê re ku bibê cisrek xelk ser bê bimeşin û xelk wê her tim jî gazina ji te bikin. Xelk wê gazina bikin ji xwarbûna pişta te. Got her deh tilhê xwe tu bikê mûm ji xelkê re bidê şewq wê xelk gazina ji te bikin. Ji ber ku xelk nasekinin. Xelk ji roja ku Xwedê Teala Adem xuliqandiye û heta vê roja ku em tê de ne xelk diaxivê. Xelk kêmasiya tênê ziman. Di gotinekê de di kitabên mewaiza de derbas dibê, tev li gotu senedê wê jî min nedîtiye, lê gotinekî xweş e, di kitêbên mewaiza re derbas dibê, mena wê na menekî û gelkî xweş e. Dibê Hezretê Mûsa, Xwedê Teala jê razî bê, gotiye Xwedayê xwe, Ya Rebbî, min biparêze ji axiftinê Benî Îsraîl, wan gotinê ku li ser min dibêjin, wan kêmasiyên ku tênîne ziman li ser min. Dibê Xwedê Teala bersiva Hezretê Mûsa daye gotiye Mûsa, Ez Xweda me ku min ew xuliqandine, min ew bo xwe nekiriye, ez ê çawa bo te bikim? Min xwe neparastiye ji devê xelkê, ji zimanê xelkê, ez ê çawa te biparêjim ji zimanê xelkê? Jiyana xwe bike bi wî rengê ku tu dixwazê ku tu bikê. Nekeve bin tesîra gotinên xelkê û axiftinên xelkê. Qerarê xwe bide di karê ku tu dixwazê bikê. Di wan xewnê ku tu dixwazê tehqîq bikê, biryarê xwe bide û netirse ji gotinên xelkê û nekeve bin tesîra gotinên xelkê ji ber ku gelek cara tê paşmayî mênê demê ku tu guh bidê gotinê xelkê. Îmamê Şafiî, Xwedê Teala jê razî bê, di dîwana xwe de qesîdekê tênê ziman qesîdekî gelkî xweş e. Dibê ser zimanê ser gotina xelkê û ser zimanê xelkê çawa ku razîkirina xelkê mumkîn nîne û eger tu jiyana xwe dewam bikê di razîkirina xelkê de tê her tim di feşelekê dû feşelekê de bê. Îmamê Şafiî dibêjê, Dahiktu feqalu ela tehteşim, bekeytu feqalu ela tebtesim. Ez keniyam, gotinim ku ma tu şerm nakî. Ez giriyam, gotinim ku çima tu nakenî? Besimtu feqalu yuraî biha, ebestu feqalu beda ma ketemt. Dibê ez keniyam, lêvê min bi ken bûn, gotin xwe qurret kê pê. Min me'dê xwe kir, goya dilê xwe derxist. Samettu feqalu kelîl el-lisan, netaqtu feqalu kethîr el-kelam. Min nema deyn kir, gotinim ku zimanê wî seqet e. Ez axivîm, gotinim ku gelkî diştexilê. Helîmtu feqalu sanî'ul ceban welew kuntu welew kane muqtediran lenteqem. Dibê wextê ku muşkilek hate pîşiya min, min întîqam nekir, ez hilm bi min re çêbû, min tehekkum kir di nefsa xwe de, gotinim ev karê ceban e, karê tersoneka ye, ji xwe yê tersonek û wê xwe bikê helîm. Bi eger jî ne helîm be qeweta wî hebe wê întîqam kiriba. Beseltu feqalu li teyşin bihî we ma kane mucteri'en lew hekem. Dibê wextê got bersiva xwe jî da di wê muşkilê de gotine min got ev ji ehmeqiya wî ye û eger mirovekî hekîm be û eger mirovekî hukum kiribe ew curet nedikir. Yeqûlûne şezze îzâ qultu le, eger min ji wan re gotiba ji tiştekî re min gotiba na, gotiba vî xwe ji grûpa me derxist, vî xwe ji cemaeta me derxist, vî xwe ji grûpa me derxist. We îmme'eten hîne wafeqtuhum, û wextê ku min weke wa kir, got ev navê ce bêre'y ye, gotina wî na nîne, jê sual nekir, gotina ne ji niha ye ne ji deha ye, lê guhdar nekin. Feeyqentu ennî mehma aredt rida nnasî la budde min en udhem. Dibê min behwer kir di dawî de got ez çi bikim, ez çawa bikim mumkin nîne ez xelkê razî bikim. Gotinekî gelekî bi qîmet e ji gotinên Îmamê Şafiî di qesîda xwe de tênê ziman. Rastî jî yanî dê diyarkirin halê me bi xelkê re, halê we bi gotinên axaftinên xelkê re mumkin nîne hûn jê xilas bin. Ez careke dî hingî gotinên gelkî xweş in, gotine gelkî bi mane ne, ez careke dî tên me ziman. Îmamê Şafiî dibêjê, Dahiktu feqalu ela tehteşim. Bekeytu feqalu ela tebtesim, besimtu feqalu yuraî biha, ebestu feqalu beda ma ketem, samettu feqalu kelîlel lisan, netaqtu feqalu kethîrul kelam, halimtu feqalu sanî'ul ceban, welew kane muqtediran lentaqem, beseltu feqalu liteyşin bihi, wema kane mucteri'en lew hekem, yequlûne şezze îza qultu la. Wa imma'atan hîne wafaqtuhum feeyqentu ennî mehma aredt rida nnasî la budde min en udhem. Mumkin nîne wextê ku tu razîbûna xelkê jî bigerê êleh wê xelk ji te nerazî bê. Ji ber vê yekê Îmamê Şafiî ev wesiyeta xwe jî ev helbesta ku got tercemet jî dikir wek wesiyet. Ji feqhê xwe re digot Rebî kurê Suleyman. Rebî kurê Suleyman feqeheke ji feqihê Îmamê Şafiî û ê ku kitabên Îmamê Şafiî jî rîwayet kirine ji Îmamê Şafiî Rebî kurê Suleyman e. Jê re dibêjê dibê, Ya Rebî, rîda nasî gayetun la tudrek, razîbûna xelkê mumkin nîne tu bigihiyê de. Fealeyke bima yuslihke felzemhu feinnehu la sebîle îlâ rîdahum. Razîkirina xelkê mumkîn nîne got bigihê de. Meşgûl bibe bi wî tiştê ku ji te re lazim e. Meşgûl bibe bi wî tiştê ku jiyana te pêş dixê û guh nede gotinê xelkê wêna ji bîr bike.